عیسا د چەنیسەرتێ de nexweşan qenc dike. Marqos 6. Gava ew derbasî aliyê dî bûn, wan qeyîk girê da ketin bejê û hatin bajarê Çenîsartê. Ew ji qeyîkê qeya bûn û xelkê di cih de Îsa nas kir. Xelk bi lez li seranserî herêmê geriya, cihê ku Îsa lê bû hîn bûn û hemû nexweş bi nivînên wan ve anîn. Her cihê ku Îsa diçûyê, bajar bê, kund bê û gundik bê, nexweş li ser meydanan vedizilandin û ji bo ku bi tenê destê xwe li reşiyên kirasê wî bidin, lawa dikirin. Hemûyan ku destê xwe lê didan jî qenc dibûn, tendurustiya we baş dibû. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêzxweşk û birayên hêja.